xebat ne. Em niha wek şervanên YPJ'ê û QSD'ê li dîsa Qereqozaxê ne. Me çend roje derbeyên giran bide dijmin dan û dijmin jî tirsiya gav pişta avê. Em wek şervanên YPJ'ê û QSD'ê em ê heya dawiyê ber xwe bidin û em ê di dilê dijmin de bibin tirsek û xofekî mezin. Bijî berxwedana şervanan û bijî berxwedaniya Qereqozan. Mufîd Îbrahîm ji gundê Borazoglê me ji ber Çemê Ferat. Ez imtihanekî di hêzê hatam. Em û QSD û Komandos tevayî bi hev re li vê derê di şer de ne, di Cisrê Qereqozan. Li hemberî dijminê dagirker em sekinîn û em li vê derê ne bi hev re derbê giran li wan dixin. Xofek pir mezin ketî zikî wan e. Zana nikarin li hemberî me bisekinin û nekarin ber xwe bidin. Em jî li vê derê wek gencê Kobanê em li vê derê ne. Yanî em ti carî nêlin em na derbasa vî halî bibin. Yanî heta nefes di me de heye em sax li vê derê kes nikare derbas bibe. Em ê dilê dijmin de bibin xofek pir mezin û em ê dijmin ji alanê xwe derxin, ji bajarê xwe derxin. Û bijî berxwedana hatê jî û bijî berxwedana qewetê hevala gişkî û bijî berxwedana Qereqoza.